Belê temaşevan hêja Korbendê Aştî û Asayîşa Rojhilata Navîn li Duhokê bêguman dawî serinca Serokwezîrên Kurdistanê ya girîng bû. Bêguman axivînê du hemû girîng bûn ji ber ku ey behsê kar û projeyên hikûmetê kir, basî pirsgirêkên henûkeyê kir, pirsgirêkên di gel Bexda ew hemû reformên îdarî û darayî ku li Herêma Kurdistanê têne kirin. Lê li dawiyê gota welatên biyanî gota raya giştî hûn daxwaza azadiya rayî derbirînê ji me dikin. Lê hîn daxwaza azadiya neteweyekê nakin. Ku neteweyekî kevnartirîn neteweyê vê deverê bi milyonan e, bindest e, tête tepeserkirin, cînosayîdkirin, şinavbirin gelo hîn bû daxwaza azadiya vî netewî nakin. Êdî ev e bêguman ya raman bû. Berhal mêvaneke min yê hêja ye Rênas Cano ew endamê berê Parlemanê Iraqê ye li Duhokê digel me ye. Kak Rênas dema te baş be. Her çend em li Duhokê nebûyîn, stavê me gelek li Duhokê bûn lê li vêrê me romal dikirin. Me zîzît û dîtî di nava evê korbendî de ber hevbûna te hebû bêguman ez bawerim bara petirê ya panêlan jî te guhdarî kiriye. Kewata encamdana Evî korbendî li Duhokê ku behsê pirsên henûkeyî yên giring ser astê herêmî û cîhanî dike û bêguman tewqîta wê jî tu zanî dever di çi arîşên cidî de derbas dibe. Tu tewqîta wê çawa dibînî, girîngiya wê çawa dibînî gelo? Belê. Navrojî bi xêr kak Ekar bo te û hemî bînerên Kurdistan 24 sê çar rojê gelekê te pir kar û xebat bi ser me da derbas bûn li Duhokê weko her sal bi helkefta girêdana MEPSê, Middle East Security and Peace, tebîî Hebûna vî hedesî, vê vê rodanê Duhokê de bi xwe bi xwe giringiyek e. Çunke bajêr wa çend roja dikevîte herekek û livîneka berdewam bi şev û roj ji egerê wan kesayetî û mêvanên ji welatên cuda cuda li ast û postên cuda cuda hazirî vî bajêrî dibin, hazirî Duhokê dibin. Tebîî Em dizanîn ku mebsê wextekî diyarkirî heye, her sal ev e çar sal e li serî tête encamdan. Vê carê di wî wextî de diyar e hindek rûydan û û bûyerên dî yên yên herêmî hebûyne ku bûyne sebebê azirandina rewşa siyasî, emnî, eskerî di herêmê de ew jî ew rûydanên ku li heftî Oktoberê rûy dayîn û hêrişa Hemas bo ser Îsraîl û hêrişa pêçewaneya Îsraîl bo ser Xeze. Ev e babetên gelekîn germ û gur bûn her di nava rojên destpêkirina MEPSê de me dît ku hindek bûyer li Iraqê jî rûy dan. Du bûyer yê girîng ev ku îşaret pê hatiye dan êkî ji wan belavkirina îtîrafatên kiçeyeka Îsraîlî ku guhaye wekû wekû spayek wekû sîxurekî di Iraqê de kar kiriye zêdebarî îqala birêz Mihemed Helbûsiyan dest tişkarkêşanayî bi biryara Mehkema Federal ew jî du bûyerên diyên germ bûn ku ev hemî Dişên bibine dişên bibine eger ku karîgeriyeke rastewxwe û nerastewxwe li ser her du babetên aştiyê û seqamgîriyê û herwesa emniyeta vê deverê jî durist bibin. Mêbs di van roja de hate girêdan ku ev rîdane hemî hene, danûstandin, diyalog li ser hemî babeta bi germ û gurrî tê de hate kirin. Ew tewer û kesayetiyên ku Hazir bûn di mêbsê de hemî bara pitiriya wan li hinek cihê biryarê bûn û cihê analîze û şirovekariyeka hûîr bo babetên girêdayî vî muntedayî dikirin. Li hinekî dî jî li hinê ekadîmî bûye ku ew ê ji hizûreka yekcar diyar hebûye, hejmareka yekcar mezin ji ekademîst û rojnamevanên cîhanî û dinyayê li wêrê hazir bibûn. Ev babete ketine ber Behs û vekolînê bi rengekî ku gelekî bi hîrî bawer nake li ser asta Iraqê xirê bi vî rengî ev babete hatibine behskirin di vê rojê de çunke rojev dixwazîtin ev danûstandine bihête kirin evro di mebsê de ew nîqaş hatine kirin ew babet hatine behskirin diyar jî bû gelekî ji wana Belê belê kak Rênas helbet ev babet û pirsên hatiye behskirin. Nêzî 50 navendên akademiyê bi bandor ser astê cîhanê bi taybetî cîhana pêşketî cîhana rojava tê de beşdar bûne. Li 80 welatan xelk hatibûne. Yanî bi dehan kes hatkên bi bandor çi berpirsiyaretiyan ya niha û ya raborî di siyasetê de hebûye bi taybetî arastekirina siyaseta welatên zilhêz li deverê bo nimûne serekwezîrên Brîtanya jî di nav de. Ewa ku cihê serincê bûye her hemû hevnerîn bûne ku pesna Herêma Kurdistanê bikin, pesna pêşveçûnên Herêma Kurdistanê bikin, pesna reformên. nava kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin, pesna emn û asayîşa Herêma Kurdistanê bikin ku di çarçovê Rojhilata Navîneke germa pir kêşe ev devere devereke bêguman bi ewle ye, zêdebarî fokus gelek ser e, abloqe ser e, bêguman kêşe jî bo têne dirustkirin. Kewata gelo ev e ta çend giring bû? Bêguman dîsan nama herî diyar wextê tu konferansekî ji bo emniyet û aştiyê girêdeyî, ji bo asayîş û aştiyê girêdeyî nama herî giring ê tu wêrê de ka em xwe çend xwedan ev aştiyeyî ne digel xwe di nav xwe de, em xwe çend xwedan ev emniyet û seqamgîriyeyî ne di nav xwe digel xwe de. Ev e nameyeka geleka wazih û diyar bû bo vî xelkî ku Bi rastî jî Kurdistan cawaziyeke herî mezin digel deverên derdor heye ji her du riya ve. Her ew aştiya navxweyî eva di nav Kurdistanê de derbas bivîtin, pêkve jiyan, hebûna seqamgîriyê di Kurdistanê de zêdebarî layenê diyê yê yê êminahiyê ku heta nûke tê têhejmartin emîntirîn, bi bawertirîn dever li seranserî herêmê bi giştî û li welatên dewrûber jî de. Ev her du rîsale Diyar e her di girêdana evî korbendî bi xwe de hatine arastekirin û diyarkirin. Xoşbextane ew xelkê ku li vêrê jî hazir bû gelekî bi diyar hest bi hebûna evê asayîş û tenahiyê dikir di nav Kurdistanê de û zêde barî ew babetên ku hatine behskirin ser pêkve jiyana ku li Kurdistanê hey. Ev her du babete diyar e di Duhokê de bi taybetî û li Kurdistanê bi giştî du babetên diyar û sirincrakêş in bo xelkekî. Yanî bo nimûne ew ew mêvanê ku digel me de bûn wan wan du şeva piştî bi şev jî hatin seetkire nava bajêrê Duhokê wê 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 qerebalixiyê wan bi xwe got em e gotî ev e tiştekî sirincrakêş e gotî Li def me bi vî şêweyê em nabînîn ku xelk bişêt heta vî wextê an vê direnganê şevê bi êminahî li cihên xwe bîtin. Renge gelek bi giringî nezanin evê xalê bes bi rastî jî eva meşwan mêhvana gulê bûyî ew ji diyartirîn û giringtirîn xala bûye ku li ser rastî yan mesela êminahiyê bûye. Ji lehekê dî ve babetên ku hatîne behskirin kek hekar Her bi tenê yek alozî nebûye, çunke babet bi tenê li ser Herêma Kurdistanê nebûye û adres û taytilê babetî jî Rojhilata Navîn e bi şêweyekê giştî. Ji ber hindê gelekî berfirehî li ser hemî doza hate axiftin, heriş doza doza ya ya Hemas û û û Îsraîl heta digehîte rewşa Libnan, rewşa Iraq, têkeliyên Îran û û û Emrîka, ew gorînkariyê di nûke çêdibin, babetê tetbîa Dewletên Erebî digel dewleta Îsraîl alogarkirina ya ya sîra babetê neftê, babetê çawaniya ragirtina aborî, ew competition û munafesat navbera Emrîka û China de heyî ji di warê aborî siyasî de, rewşa li ser Ewropa de hatî, yanî her tenê yek babet nebû bi rastî Belê, belê kak Rênas, helbet eger em behsê girîngiya encamdana van cure korbenda bikeyn. Tu zanî komeke korbendan hene li ser astê cîhanê tête encamdan, bandorgeheke gelek hene, gelek caran weke nexşerêya îdarekirina komeke melefên cîhanî têne hesibandin. Bo nimûne korbenda aboriya Davos heye li Swîsrê, ya asayîşê heye li München li Elmanya, ya keşûhewa heye li Parîsê ku derçûye, tê payîn ku li Îmarat bête girêdan. Heta ya asayîşa deverê heye ku li Mename têne girêdan. Li ser astê van welatan Herêma Kurdistanê jî MEPS heye ku li Duhokê tête girêdan. Ta çend ev girêdana van korbendan ji bo Herêma Kurdistanê giring e ku fokuseka cîhanî bo ser Herêma Kurdistanê bêt ku li Herêma Kurdistanê ku heta niha mafên wê bi temamî têne pêşêlkirin daxwaza aştî û asayîşê û nexşerêyekê danî ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên henûkeyê ku li ser astê herêmê heta cîhanê jî hey. Ta çend giring e ev e? Înkar nayête kirin. Yanî babetê bestina van cure korbenda li vî astî bi taybet em behs bikin, li astê mêpsê em behs bikin. Babetekî gelekî giring e û haziriya ew xelkê taybetmedar di vî di vî di vî korbendî de bi xwe nîşana hindê nîşana giringiya evî babetî ye. Bi nisbet me wekû Herêma Kurdistanê wekû dergehek bo pênaseyeka baştir ya zêdetir ya xwe em dişên Evî babetê bi kar bînin û fi'len yê tête bi kar înan heta nû ke mêb siyaşay ku wekî dergehekî bo pênasekirineyeka zêdetir bo rewşa Kurdistanê bihête bi kar înan. Tinê gek hekar ewa rastî bîtin yanî cudahiyek hebû di gel salên raborî ew xala ku. Em şên wekû wekû babetekî kêmasî em temaşeyê me bi ev sala bikeyn. Nebûna hizûreka diyar a hikûmeta merkezî ya Iraqî di vî konferansî de bûye. Ew jî bêguman hîn dizanin ku ew rewşa ku li Bexda bûye. Tebîî mêvan hatibûne dawetkirin, berê bara pitiriya wan a yan amade nebûn bihên hazir bibin yan jî derfeta wan nebûye çunke rewşa wan rewşeka tebîî nebûye. Berî nûke li mebsên borî hizûreka diyartir ya kesayetiyên siyasiyên Iraqî jî hebûye û ev bi xwe jî cihê xweşhaliyê bûye bo bo me li vêrê. Belê ev sal e bi kêmtir hazir bibûn ji egerê wan nakokiyê di ku di navbera Wan de heyn bawer dikem egerê duyî jî hebûna babetê hilbijartinên parêzgehan bûye ku gelek bêvedmijîlin hêzên siyasî erê kişlayê xwe ve bibû egere ku li astekî gelekî diyar ew haziriyet mebsê tane bîtin. Bawer dikem bo salên dahatî dîsan ew çareser bibîtin. Sebaret bi Xelkê diyê evê ku hazir bûy bi rastî jî her ji rûyê ekadîmî ve, her ji rûyê pile û payeyê ve, her ji rûyê evê ku em dibêjînê decision maker yan jî biryarbidest, biryarçêker gelek ji wan a di mebsê de hazir bûn. Eve jî delîveyeka geleka baş e bo me ku em wê peyamê biguherîn. Gelek bi aqilane, gelek bi jîrane, gelek bi zîrekane cenabê Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê Şiya evê evê firsetê bibînîtin, ewê derfetê sûdê jê bibînîtin. Di panelê xwe de tibil dana ser hemî ewan birîna bi şêwazekî gelekî vekirî, gelekî zanistî, gelekî siyasî û gelek biraşkawane bersiva pirsyara hate dan. Bawer bike yanî em li cihê xwe di rîniştî bûyn, me nediaxift jî, em mandî bûyn hindî pirsyarê jê hatine kirin. Hemî jî hatine bersivdan. Gelekî ji wan ew îşaret pê dan û ke di raporta xwe de babeta azadiya rojnamevanî li Kurdistanê pazihê hate aşkirakirin. Babetê perwerdê, çawaniya pêşêxistina Kurdistanê, qenaetê di cenabê wan bû, çawaniya rawestandin, yanî zor bi mentiqiyane, zor bi Elmiyane bersiv hate dan. Pirsyar cih hate kirin ku rîşekêşkirina gendaliyê. Gotin ne em dê gendaliyê rast înîn. Paşê em dê behsa rîşekêşkirinê kein. Da waqiî bîn. Da bi çavekê baş bibînîn. Çunke nûke muhîma me ew e em rast înîn paşê qonaxa tê de em pêngava bo pavijîn. Mesela azadiyê girêdaneka geleka ciwan hate kirin di navbera azadiya takekî û azadiya gelekî de. Yanî peyameka geleka astbilind bû çunke gelek Belê kak Rênas, helbeta vê yekê ji pirsên min bû sebaretî navxweyî û biyanî jî Belê ew panela Serekwezîrên Kurdistanê Eger îcazê bidey. Belê, min vî ev babetê rojnamevanî çunke gelek layena hez kiriye ev babete bihête azirandin weko xaleka ya kêmasiyê di eda a hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Bes cenabê wan gelekî bi raşkawane bersiv da ve ku tu vêtin em cudahiyê di navbeyna babetekê rojnamegirî weko veguhastineka azad û bêlayenane ji mewqeya hedesê yan jî ji cihê bûyerê bo guhê wergirî yan bo çavê wergirî yan bo her Yanî şêweyekî îlamiyane teamil gel bihête kirin ev e tiştek e û têkşêlana rastiya tiştekê dî ye, alozkirina Belê kak Rênas, her sebaretî gotara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Helbet Serokê Hikûmetê demijmêrek û 20 deqan bêguman axivî. Wek te gotî behsê hemû babet û pirsan kir. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe jî bêguman cidiyeteke zor giring pê vedikare. Belê. Belê û heftiyane jî bo nimûne di serdemê kabînaneyê hemû heftiyan kombîna civata wezîran tête kirin ji bilî seredanên nû bo wezaratan ji bilî seredanên nû yên meydanî bo nimûne li Duhokê bû yanî rojekê beriya evî korbendî du sê projet îmlaq Duhokê û Zaxo vekirin ku derfeta pêtirî 7000 Yên karî bi xelkê deverê tereqsînî. Kewata ev cidiyeta Serekwezîrên Kurdistanê bo îdarekirina rewşê û ev reformên ku di çarçovê hikûmetê de dike gelo ev ta çend pêwîst e xelk hîvî pê hebin û mêdek be bixwe. Ez bawer dikem qenaeta cenabê wan jî dê ew bît eva em dibêjîn Timoh yan hêvî gelek mezintir e şwê eva tihête kirin heta nûke. Umêda wî bi xwe jî timoha wî bi xwe jî şwê meztir e eva heta nûke tihête kirin. Bes eva tihête kirin berawird heger bihên bi data behs bikeyne ve berawird çi çi berawirdeka cografî bikeyn çi berawirdeka zemenî bikeyn Herêma Kurdistanê berdewam ya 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 pêngava dihavêjitin berev pêş. Ew pêngav çend dit mezin in çend dit biçîk in. Giring ew e ku ne rawestiyayî ne. Muhîm nîne ka tu xarit de yan tu çî giring e. Ku tu nerawestî sereray wan hemî berbest, sereray wan hemî tegere, sereray wan hemî kospê dikevne di rêka eda hikmeta Herêma Kurdistanê de yê di nav xweyî û yê ji derveyî û yê di herêmî û yê yê di navdewletî. Dîsa jî karekî tête kirin ku fielen Herêma Kurdistanê bi şêwazekê nî û çewaz xwe nîşan bidetin. Ji wê muhîmtir ew bû ew xalên stratîcî, ew xalên kwîr, ew xalên ku em dibêjinê bunyadtehtî ya binyatnana bi sazwerîkirina ya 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 dewletê an jî saziyên dewletî ku li herêmê bihêne diyarkirin. Cenaban îşaret da bi elektronîkirina hikmetê û bi taybet jî bi elektronîkirina banga ku bank çêm bibine sedemek hem kontrola gendeliyê bihête kirin, hem dahat bihête kontrolkirin, hem agehdariya ya çawaniya xerciyata evî pareyê bihête kirin. Wextê xwe Li li hikûmeta merkeziya Iraqê bizav hatine kirin bo vê bi elektronîkirina sistemê panka ewên ku ev bizavet kirin hatine kuştin, hatine revandin, hatine kuştin, hatine îxtîtafkirin û bi nav hene bi delîl hene ku di nav hikûmeta Iraqê de ew kesên bizava bi elektronîkirina panka kirî yê hatine ji nav birin û hatine kuştin. Li demekî yanî ku ku tehwîlatê mezinê di pareyî spîkirina pareyî revandina pareyî meseleyeke tête behskirin di Iraqê de. Lê eve li hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmet bi xwe ya vî karî diketin. Hikûmet bi xwe ya rişde li ser encamdana evî karî û havêtina vê pêngavê. Eve ferqiyeka geleka mezin e bi rastî jî. Eve nîşana hinde ye ku em dibêjin li Herêma Kurdistanê em herêmeka paqij în, em herêmekî li me dest digel xirabkariya cîhanî nîne. Em herêmekî me dest li gel wan karan e. Belê. Belê gelê spas. Helbet dibe bo Duhokê jê ve girîng be tu zanî jî ke bo Duhokê ev konferans û korbende têne encamda li ser demê kabîna nehê. Li Duhokê pêşveçûneke gelekî newîdgar e her kesek vê yekê dizane. Henî dibe hatina van vî xelkê hemiyê bo Duhokê û nîşandana rûyê Duhokê û pêkvejiyana li Duhokê jê ve bi xwe jî bo Duhokiya bo me Duhokiya bo devera Behdînan dibe girîngiyeke taybet hebe. Bêguman. Gelek spas Rênas Cano, endamê berê Parlemanê Iraqê giş amadebûyên korbendê Asayîş û Aştiya Rojhilata Navîn spas kak Rênas.